Bînerên delal xêratin bi barnama Huner û Hollywood li Radyoya Dengê Amerîka. Ez Herêz Xendan im û ev rojî her wek hemû heftiyê dê biha behsî çendîn navdarên li Amerîka kem. Du heyvê dîke di xelatên mûsîka Grammys hête pêşkeşkirin. Du seh keynekî pitir hemiya hate berbijarkirin. Stranbêj Adele ji hemî stranbêjên kiç pitir hatiye berbijarkirin bo xelatên Grammy yên 2012. Stranbêja Brîtanî bo şeş xelatên hatiye berbijarkirin ku yek ji wan bo xelata albûma salê bi navê 21 û her wisa bo strana salê digel strana Rolling in the Deep. Û şahê xelatên Grammy yê sala 2012 dê bîte Kanye West. Stranbêjê mûsîka rap bo heft xelatan hatiye berbijarkirin ku yek ji wan bo strana salê ew jî strana All of the Lights e. Belê Bruno Mars û The Foo Fighters her wisa wek Adele bo şeş xelatan yê hatine berbijarkirin, ev ê dê bîte şeveka giring demê kesên serkeftî têne diyarkirin. Erê rast e Simon Cowell dihête ev bernamê Britain's Got Talent? Tête ragihandin ku Simon Cowell rêveberê navdariyê kontraktên stranbêja di demekê nêzîk de zivrî tev bernamê Britain's Got Talent. Wî divêt ektera Brîtanî Barbara Windsor digel wî kar ket wek endama komîta biryardaran. Li dîv malperê The Mirror, Simon ku temen 52 salî ye, divêt vî bernamê bikete serkeftîtirîn bername heta nûke. Ji ber ku ew niha gelek pîtê bi bernama mûsîkê bi navê The X Factor didet li Amerîka, bînerên bernamên Brîtanî yê dikên bîn. Lê ew yê piştrast e di bînerê xwe zêde keteve ji ber bernamê Britain's Got Talent li wêrê. Di heman dem de heta nûke kes nizanît ka Simon her wisa dê zivrî tev bernamê The X Factor ya Brîtanî li sala bihêt. Diktorê Michael Jackson hate xetabakirin. Çend hefteya piştî diktorê Michael Jackson hatiye xetabarkirin ji bo kuştina wî, dadwerê dadgeha bilind Michael Pastor biryara çar salan li zîndanê dane wî. Li dawiyê de wisa diyar e dozger geştine daxwaza xwe. Ji bilî cezayê herê zêde yê çar salan li zîndanê, dozger her wisa daxwaza 100 milyon dolara bo zarokên Michael Jackson kir ji ber ku berî mirina wî Jackson li ber bû Tûreka mûsîkê pêşkeş ket ku bihayê wê 100 milyon dolar bû. Dozger her wisa daxwaza pişkek ji 1.8 milyon dolara kiribû ji bo xerciya behiya wî. Wa heye Murray ji çar salan kêmtir li zîndanê bimînît ji ber ku gelek cih li zîndanên wîlayeta California nemayne. Nûke jî hinek peyamên Kurd li ser evîna van navdaran. Rast e stranbêj Lady Gaga ya bi tenê niye û gelek xweşteviyên heyîn. Belê ew dibêjî di vê gavê wê hevjîn niye û çend car ji destgirêt xwe cuda bûye ji ber dilpîsiya wan. Piştî Kim Kardashian ji hevjînê xwe jêk vebûy ku ev e heyveke, hizra wê hatiye gorîn li ser paşeroja wê. Ew dibêjît belku ez jiyana hevjîniya xwe qet pêk neyînim û min qet çi zarok jî nebin. Stêrê filmê Harry Potter, Rupert Grint dibêjît baweriya wî bi kiçikan nahêt ji ber ku ew belkî li dîf wî bin ji ber mebesteka dî, ew jî mal û navê wî. Rupert niha gelekî dilxweş e bi tinê. Spas bînerên delal hûn heta nuket gel me man, heta heftiya bêt her şad û bextewer bin.